Dibê dibê bavê xeba dibê baranê çi bikiş kevir û şîretê çi bikiş dînê bi gir. Belê. Belê. Keko dibêjê em baranê çi bikin ji kevir yanî wek em xelkê Kobanî em dibêjin zîpik zîpik yanî meqsed jê meqsed jê ino gava ez karekî bikim gava ez xebatekê bikim û û çipik ji ji miletê min ji miletê min bên min ma ez ê wî karî çi bikim? Fermo ki bêje, dibêje. E, çi bikim ji kevir? Bavê xebat em nikarin te qut bikin ji tirsan tirsin înterneta te dîs here. Na na xuya dikê çêbûye. Em dixwazin bes dibêje. Çawa? Min got dixwazim bes dibêje ji tirsim înternet dîsa here. Ha. Baranê çi bikim ji kevir? Şîretê çi bikim ji dîn bige yanî ji dînan taban ereb dibên xudil hîkem min el mecenîn. Alo. Belê fermo fermo ke dengê te tê. Ha ha yanî şîre xudil hîkem min el mecenîn yanî tişne ez gerek gerek hîkam bibim ji ji kesê dîn kesê dîn te dî dînî dînî me pê nîqaş kir ev ya li cem min ne zelal bû ev nuqta li cem min ne zelal bû mamosta Ez karim bêjim dibê baranê dibê baranê çi bikiş kevir yanî wê ka baran çi bikiş kevir û wê şîret çi bikiş dînê bi gir. Ji dînê bigir. Bi gir e bi dînê bi gir ê serhişk. Deng qut dibe, deng nayê. Deng tune. Ka kam pirsek di bikin, kam pirsek. Kam Tamam mı heval ev ew bre Wa jêr dibêje. Wa jêr dibêje. Mamoste berdewam bike, berdewam bike bira wextê min ver. Erê erê mamoste. Belê. Kerem ke. Baş ez ê vegerim ez ê vegerim Kobanê. Tamam. Baran çi bike ji kevir, şîretê çi bike ji dînê bigir. Yanî ev mesela gişkî hatê girêdan e, tê girêdan teba em ev gotina li cem Kobanê xelkê Kobanê tune ye lê xuya hatê girêdan e ku wexta fayda nekirina şorê. Yanî tu şorê û nesîheta bikî û pêkînî yekî û ew yeka jî şor têkeve vî guhî di wî halî re derkeve û tu fayde te tê negihî. Ev yanî yanî ev meteloka bi ser vê yekê de girêdayî. Li cem me dibêjin çi? Li cem me li Kobanê dibê çi? Dibê şor bodlan yanî ji bodlan re şor fayde nake. Wextê biyakî re diştexile diştexile gelekî diştexilin ku nage tu hele yanî jê fehm nake dibê ez çi bikim? Bodlan re şor fayde nake. Belê. Yanî wek ew barana dikeve li ser kevir bêjin rojeke ya du roja tu tesîre li kevir nake. Wek heval anî ziman ew mîvanê Ezîzî Delal ji Efrînê got yanî yanî zemanekî pir ku her eger av ser kevir de were kevir tesîr dike. Wek te got vidînê gotî yanî ne her meteloka 100% bi cihê xwe de ye ema 90% ez bi xwe dibînim di cihê xwe de ye. Lê li vêrkê ême Kobanê dibêjin çi? Dibê çi ji bodla re şor fayda nake. Çi bikim ji bodla re şor fayda nake. Yanî nesîhet nagire. Bodla ji bo ku kêmaqil e û şor di vir re dikeve kî di wir re derdikeve werg jê re bêje hesab bike tu boşe jê re şorê dikî ya valoy were şorê dikî. Tamam kerem bike. Belê. Em herin Amûdê. Belê belê. Dengê baş e mamoste Dengê xwe teve mamoste Xelîl dikim. Ew gotin Spas. Ew em li Kobanê li cem me ew wilo ye. Deng dengê we baş e. Dengê we baş e. Berdewam bikin. Ez bêjim. Belê belê. Ana ev gotinaya du weyne tê de hene yanî du sûret in. Sûretkî tîne miqabilî sûretkî weynakê tîne miqabilî weynakê ji bo wek şîreta wan bi cî bê. Dibêje hevalê te êk tu qesî şîreta lê dike û tu riya paqij didi ber û tu riya baş didi ber. Tu dinere xelas serî wê eşk e li a serê xwe siwar hatiye dîn e. Wek ew hevalê te dibe wek kevirêk baran lê dibare. Baran lê dibare û tesîr lê naye. Ew keviraya ji cihê xwe naherike hecmî tenê li cihê xwe sabit e. Bes xwe bi teebîne bûyî hevalê êk gitûqe şîret lê dike û bi gir re û dîn e bes xwe pê re biteebîne. Anayê me em jê fêm dikin. Tamam. Belê. Belê.